Çimkî em rûniştina kuro zû di ji xwe li hev rûneniştibûn. Me dixwest em rûniştina kuro rûnên li hev. Belkî hinek êş dilê min hene, hinek êş dilê we hene, hinek çîrok cem we hene, hinek cem min hene. Em bixwazin bîskê hinek wext li hev derbas kin. Belkî hinek dengbêjê me hene dixwazin bo dengê xwe derxînin. Êşa dilê xwe di riya wî dengî re em bigihînin hev. Nizam ê min xwest ez çîrokekê ser xwe bêjim ne çîrokek bû belkî jinê me di dîrokê de bi taybet nerîna jinê nedima di zewacê de. Bê bê rayayê bê nerînayê mecbûr ji ber ku belkî kêmasiyek di birê wê de hebaya ya kêmasiyek di jinê de hebaya hevala keç de hebaya ê dikirin berdêlî pê ser hev temam dikirin. A di jî ji bo çi dikirin berdêlî? Mesela digot çawa qîza me re namûsa me re yê em ê wilo bi rehetî bidin hinek malbatek dinê. Divê ku em yekê bînin dewsa wê heya ku em em vêya bidin. Yanî ji berdêlî pir jî di nav civakê de ji bo vê tiştê dida. Û çilo em ê jinekê namûsa xwe bidin malbatekê bê ku em jinekê ji wan jî bînin dewsa wê. Hêdî hêdî ev zewaca a bedel rabûyî di nav civakê de yanî her kes bi îrada xwe êdî dere ser nesîbê xwe. Nema yek mecbûriyê malbatê ya ji bo çand wilo dixwazî ya ji bo neqebûlkirina ji bo namûsa wan wilo dixwaze. Êdî her yek bûyê bi kêfa xwe yan bi nerîna xwe kesê ku heyata xwe jiyana xwe pê berdewam bike ew bi xwe îxtiyar dike ne mecbûriyek tê serî. Yanî ez dibêm belkî bi çîrokê bi hezarê çîroka di nav civaka me de hene jinê ku êş kişandine û zehmetî kişandine heya ku ku karîbûn ew jiyana gi ferd bûbû ser gi wê jiyanê berdewam bikin. Helbet jiyana ku ne ez ji xwe re ixtiyar bikim. Me heya karê xwe bi şer dikir. Karê mektebê xwe me bi şer dikir. Wellahil ezîm li dînê xwe me bi şer bi şer dadişand, me hildanî, me digot ji bo sibê dê ez bernedem. Tê bîra te xwe min paleyî hebû, zilama paleyî dikir, jina xwarin çê dikir, dibir ji pala re. Ez heya zilama xwarina xwe dixwar, jina qefil didan hev, pez hebû, kar hebû. Me ev tişt dikir, we çi dikir? Wala me dîsa me jî ev kar dikir. Me jî dikir. Me jî berrî kir, em çûn Çayê Ebdilezîzê, me em çûn Koçergê, em diçûn me yê pezê xwe bidota, me yê banya.